Belê ji bona kê pirsê xelkê em bidin temaşevanên hêja bi rastî jî ev mijara han were zelalkirin bê sedema pirsgirêka kwalîteya nan çi ye em ê niha berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Silêman Tewîl gel me hazir bawekî zindî. Silêman dema te xweş be. Niha tu li firneya rojê Rêveberê wê jî helbet li gel te wê hazir bin û vê yekê ji me re şîrove bikin bêtir. Em dixwazin êdî hemû pirsên di serê xelkê de ji te û mêvanê te îro nas bikin. Yanî bi rastî jî ev mijaraya were zelalkirin. Sedema nebaşbûna kwalîteya nan çi ye? Sedem ard bi xwe ye yan sedem ew e ku gendelî heye di nava firneyan de yan jî sedem xelk in ku nanê xwe zû ji komînan nabe yanî bawayekî baş û Bi lez û bez nayê belavkirin li nava xelkê. Kerem bi koşan vateyî. Roj baş Aras. Bi rastî jî wek te got piştî gilî û gazin û rexne ji me re hat yekser me berê xwe da firna roj. Çima firna roj? Ji ber ku ev firna sereke ya bajarê Hesekê ye. Tu ka nibêje zêdetirî sê ribê bajarê Hesekê ji vê firnê nanê xwe digire. Bi rastî gilî û gazin jî ji bo polîtîka nan bû yan jî em bêjin cûdeta nan pir gilî hebû. Digot ev nanê hanê gava ji firnê derdikeve heta digihê komîna piştre digihê hemwelatiyan nan ne baş e. Gelek ji wan dibê nayê xwarin. Ji bo wê jî me berê xwe da firnê me got em ê ji nêz ve bişopînin gelo çima ev gilî û gazin derdikeve. Bersiva rêveberiya firna roj ew jî çi ye? Çima ev nan gel dibêjin nebaş e? Gelo nan li firnê xweş derdikeve yan jî ne xweş derdikeve heta ku digiyê em bên komîna û tê belakirin ev nan nebaş e. Li vê derê rêveberiya Kooperatîfa Firna Roj heval Smaîl Ehmed Ebdilmecîd li me re ye. Em ê jê bipirsin. Destpêkê dema xweş be. A te xweş be. Ji bo gilî û gazinê ser firna we tê. Ser nanê we tên, dibê ne na baş e. Em dixwazin bersivê we bibîzin. Gelo çima ev gilî û gazin di nava milet de derdikeve? Ewelen berî gişî dereca heratê 40 45 li cem e. Yanî tesîra germê gelkî li nan heyî. Û rexmê wilo jî nanê me em dibê em li gor em dibêjin baş e. Em 39 ton, 39 rebta nan em derdixin rojê. 39 her dor diya. Pirsgirêkê me giçê dibin ji naqilê û ji komîn û heta ji muwatinê jî. Muwatinê komînê bê herin nanê bê li cem xwe derî şeş saeta cem xwe bihêle û muwatin jî çar saeta dana nanê xwe nabe û naqil jî heya ku nan digihîne muwatin belkî çar saeta diqede. Em nana ya derkeve divê şixulê saetekê rasen bigihê muwatin. Divê rasen bigihê çênabe bi çar saeta û pênc saeta bimîne. Ev e. Yanî gorî te tu dibêjî nan baş e? Nan baş e. Nanê me baş e. Pirsgirêk di ku de ye? Pirsgirêk di naqil de ye, di komîn de ye, di komînê de ye û heya di muwatinê de ye. Muwatin nanê xwe nabe, çar saeta wê nanê cem komînê mîne, carna heşt saeta jî dimîne. Bi şev jêr bê heya sibê dir nanê xwe dibe. He. Pirsgirêkê çawa were çareserkirin? Ma naqil ne girêdayî wê? Bine, naqil divê zû nanê xwe bigihîn muwatin yek jê. Komîn divê istiqbal bike, heya komîn carna istiqbal nakin. Yanî felen em jî berezdarî bûn, tadêl me jî dikin. Komîn dê bê her tije çima de saet filan saetê ji min re nîyê. Ê min wextek mueyin ji min re heye. 39,000 rebteyê divê di wextekê de ez derxim. Ez nikarim meselem di kişî bi ro derxim. Yê vê hinek hinkê şev keve, hinkê bi ro keve heya em karin vî nanî bidin muwatin. Ê ê naqil bê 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 çima te saet niza filan saetê te nan min heye. Wext ji min re heye. Û ê komînê jî wextê dixwaze. Komîn ez nikar bi roj wiqa kemî derxim. 39 hefta naz derdixim rojê. Yanî gorî te pirsgirêk ne li gel we ye, ne li firnê ye. Rexnê welatiyan ne di cî de ye. Li ser naqil. Heqê wan e. Ji heqê muwatin heye rexnê bike wextê nanê me nima ji heqê wan e. Em nabêjin kêmaniyê me heye hebin hinek carna kêmanî me re çêdibin. Mesen bera Ke alîkarî di orta me muwatin û komînê hebe. Ê yaqî alîkariyê me re nakin. Ne muwatin alîkariyê dike û ne naqil û ne komîn. Em dixwazin çi komîna hebe û çi muwatinê hebe firne vekirî ji wan re. Sînga me ji wan re vekirî. Çi wexta ku bên cem me em cehezin ji wan re pirsgirêkê wan em hel bikin. Ê em ne muwatin tê û ne naqil tê seh a seh didime. Û ne komîn min me ristexilin. Komîn carna nanê xwe îstîlam nakin. Yanî niza ka çi ye em nema zanin. Ev naqlana ne girêdayî we hûn wek kubratî. Na eleqê me ji neqlê tune. Ê me vî nanê derdixin em didin îqtîsad ew dozîhînin. Eleqê me ji nan tune ê me. Em vî nanê derdixin feqet. Yanî lijna îqtîsad yan jî. Ew dozîhînin ev eleqê me jê tune. Ew dozîhînin. Berê demekê we ji bo çareserkirina vî pirsgirêkê we bi îqtîsad re nîqaş kir we sellek anîn. Me kirin sindoq. Aka me kirine sindoq. Ji bo xatirê bes ev nan xerab bibe. Ê bes neqla wî diexire heya digê muwatin. Hinek hene çiqasî diexire heta bigê? Wellahî çar saeta texirin. Ev sedema ku nan. He he wê rojê yek naqil hat cem me nan wilo nanê me xera kiribû. Tisewwer nanê wî nayê ê berê bi pêrmayî tev ê nehkirî û dayî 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 komîkê ji komîna. Tebî axî çima tê wilo bike me anî vir me munaqişe pêr kir me got çima tu wilo li me dikir? Ana pirsgirêk hûn ê çawa wer çareser kirin? Pirsgirêk ji tewzî'a nê de naqil û di komî di muwatin ê me jî wextê ku em kîjan ê bêjin me bera bêjin sînga me vekirî ji wan re em ê ji wan bêjin em ê mişkilê wan weke sûcê me be em ê bê ê sûcê me yî û ji xwe ku sûcê muwatin be ê naqil be em dibên em ê em ê hel bikin em ê. Hûn rojê çiqas ton ard hûn lê dixin? Dor 35 ton ard e û dor 40 ton nan e. Dor 35 ton ard e. Yanî du werdiya hûn kar. Du werdiya yo du werdî. Ev du werdiyana çiqas emal cem we kar dikin? 120. 120 amil. Eywa 120 tevî darî giş 120. Hûn 120 li ser vê firnê disekinin û hûn girêdayê kooperatîfa. Em girêdayê kooperatîfê. Aniha em kanin tu kanin nanekî ji mer bîn û pêş meke nan çawa ne baş e? Ji mer ev nan ev nan. Lewnî sor. He wilo ji wilo çêtir jî. Naka pişkî xemîra me hinkî wilo kêmaniyê hinkî heyî nizanim wilo îro du ro sê ro wilo nizanim. Sûcê çî xemîrayê ardê wela min nema zanim. Heyî pirsgirêkê me jî carna ard mişkila ard me. Aniha ger rojekê ardê ne baş ji wer tê hûn çawa. Ew jî te nanê me xera dibe hinkî. Hûn venagerîn hûn nîqaş. Berê çawa vedigerînin gelek derba xwedê me tehena xalifan de temwînê. Ji bo naqila jî we gelek naqil nesekinandin ji bo vê. Berê. Hatine sekinandin. He. Spas ji bo we. Çawa. Belê Aras gorî rêveberiya em bêjin firna roj ew rojane 35 ton ard lê dixin qasî 36,000 rebta nan derdikeve. Ev rebtana hemê li bajarê Hesekê tê belakirin. Em kanin bêjin taxa Miftiyê, Salihiyeyê, Til Hecerê, Mişêrfêyê, taxên din jî ê bajarê Hesekê lê tê belakirin. Bi rastî jî gorî em dibînin û gorî ew dibêjin hinek qelandin ji nan re lazim e, qemrandin. Ji vê derê nan derdikeve germ e. Lê gorî rêveberiya firnê dibêje nan dibêge dibêje yanî zêdetirî saetekê nemîne heta ku bigihê hemwelatiyan lê pirsgirêkê neqil heye heta bigihê jî komînê li komînê bi saeta jî dimînin pişt re tê nanê xwe dibin dibin malê dibêjin nan ne baş e gorî wan ew wilo dibêje lê gorî gilî û gazinê ji mer jî hat me xwest em wa gilî û gazinana jî bigihînin rêveberiya firnê ji vir de jî li aliyekî di jî aliyekî peywindarê di jî heye. Komîta Îqtîsad yan jî a Aborî ew jî îşrafê dike li ser belavkirina vî nanî ji ber ku kooperatîf tenê îşrafê li ser firna dike lêxistina nanê, anîna ervanê lê piştî ku nan der dikeve dikeve kîsa yan jî dibin repte teslîmî Komîta Aborî dibe. Li wê derê kar û xebatê Komîta Aborî ew e ku ev nan ji vê derê rake û bigihînin komîna ji bo wer belakirin. Ji bo pirsgirêk jî were çareserkirin berê demekê ji me jî hat şopan gotin em ê sindoqa bînin yan jî selek ji bo her sindoqek yan jî selekek 15 rebte nan têkeve ji bo bigihê komîna lê bi rastî jî gorî em dişopîn û gorî wan jî ji me re got hinek naqil hene yan jî xwediyê ereba ku nan digihînin komînê çar saeta pênc saeta dimînê ew jî dibe sedema ku ev nan Dûndirê kîsa de xwîdan bide, bibe hevîr gava ku bigihê hemwelatiyên bajêr. Ew jî cihê rexnê wan cî de yê lê dibê komperatîf û komîta aborî li ser vî tiştî bisekinin ji bo vê pirsgirêkê jî çareser bike. Ji bo nan a rastberê demekê jî xelkê behs dikir digot nan kêm e, nan nagihê xelkê. Ji bo wê jî Komîteya em bêjin kooperatîfa civîn çêkirin ku em ê nan rojane bela bikin. Him ji bo cûdeta wê jî. û him jî ji bo hem malek rojane nanê xwe bistînin, nanê germ bistînin. Ji bo wê jî bû belavkirina nan rojane nan li komîna tê belakirin. Ew jî nebû em bêjin çareserkirina vê pirsgirêkê. Bi rastî jî gorî wan jî dibêje em heta ana jî nîqaşa dikin em û hemê saziyên peywendar ji aliyekî de komîn, ji aliyekî de meclis, ji aliyekî de komîta aborî ji bo pirsgirêka nan were çareserkirin. Lê gorî hûn jî dibînin û em jî li vê derê ne ev polîta nan e. Bi rastî jî me tu xeber nedabû wan. Saet 10 em hatin derbasî firnê bûn me got ji bo em nas bikin rastî ev rexnana cî de ye ya ne cî de ye. Soz jî dan me got piştî vî demî em ê jî li ser vî tiştî bisekinin, em ê hewl bidin ji bo nan zêdetir baş bibe û heta bigihên welatiyên bajarê Hesekê zêdetir baş be û ew pirsgirêka û rexne û were çareserkirin û nanekî baş û têra milet bike bigihê wan. Belê Aras. Belê Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te li ser zelalkirina vê mijarê û vê pirsgirêka ku herî dawî bûbû weke diyardeyeke di nava xelkê bajarê Hesekê de. Spasiya we dikin mala we ava ku hûn tevlî bername bûn.